Temaşevanê me di dema dawiyê de jî ji ber tecrîda giran ya li dijî Rêber Apo ku ev demeke dirêj e deng jê nayê kes ser tenduristiya wî rewşa wî nizane. Ciwanên Yekîtiya Ciwanan li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê seferberî ragihandin. Gelo em nas bikin seferberiya wa wê bi çi rengî be, armanca wê çi ye, bangên wan ciwanan ji bo azadiya Rêber Apo wê bi çi rengî be wê Ronahî Hisên endama Tevgera Ciwanên Şoreşger Dirya Sky Bîre beşdarî bultena me be. Birêz Ronahî dema te baş be hûn wek Yekîtiya Ciwanên Şoreşger we seferberî di dema dawiyê de ragihandiye. Yanî armanca we ji vê seferberiyê çi ye wê bi çi rengî be seferberiya we ya ku we ragihandiye birêz Ronahî kerem bik. Belê dem baş rast e ev seferberî hatiye elankirine berê de jî di sereke de çi kar û xebat em dest pê dikin. Destpêkê de armanca wek kar û xebatê me azadiya Rêber Apo ya fîzîkî ye. Wek tê zanîn hemleyê me ya Cenga Azadiyê bi ser bixin hat ragihandin û Jin Jiyan Azadî ser bixe azadî ew jî hat ragihandin. Armancên wa hemleyên hatin ragihandin armancê wan ya sereke û azadiya Rêber Apo ya fîzîkî ye. Ji ber wek em dizanin ev demeke pir dirêj e tu agahî ji Rêber Apo nayên girtin. Her wiha jî em mêze dikin hemû dewletên navnetewî hemû dewletê din bêdeng li ber va tişta dimîne ya ku ew navê xwe kirinî ê mafê mirov e ew jî ti deng ji wan nayê. Yanî em jî wek ciwanên şoreşger, wek Yekîtiya Jinên Ciwan em dibêjin yanî kes nikarê roja me tarî bike ya kes nikarê rêber rêberê me rêber Abdullah Ocalan ber ve meselen va tehdîda li ser wî bike ji ber ku em wek ciwanên şoreşger em ti carî qebûl nakin tehdîdê wilo li ser rêberê xwe rêber Abdullah Ocalan van demê dawî de Hundir va çalakî hatin îlankirin, herî dawî çalakiyek li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat kirin, meşek gel mezin hat çêkirin. Di hundir wê meşê de coşên ciwana yan hêstên ciwana ya tolhildanê ya azadiya Rêber Apo ya fîzîkî tê de hat diyarkirin. Yanî em yanî heya dawiyê jî wek jinên ciwan, wek tevgerê ciwanên şoreşger em tu carî qebûl nakin. Kes roja me tarî bike. Ji ber ku wek tê zanîn bi fikir û felsefeya Rêber Apo, bi fikir û felsefeya wî îro em gihîştin vê astê. Şoreşa Rojava îro 11 sal in belkî Rêber Apo hatiye girtin ema di aliyê fikrî de her her nav me de jiyan dike. Ji bo wê jî em wek jinên ciwan û ciwanên şoreşger em tu carî qebûl nakin. Yanî Ronahî armanca armanca dewleta Tirk çi ye ku gel û rêbertî ji hev qut bike, ciwan û rêbertî ji hev qut bike ku tecrîdê giran dike. Armanca wan çi ye Ronahî? Ew armanca wan destpêkê dixwazin gelê me bê îrade bikin, dixwazin gelê me tune bikin. Ew jî baş vê tiştî dizanin yanî gelek hewldanê wan çêbûn, gelek êrîşê wan di hemû awayê de hatin çêkirin ema nikaribûn fikirê Rêber Apo ji gel qut bikin. Em me dît jî yanî va tehdîde û her tim jî destpêkê daxwaziya gel û daxwaziya ciwan ew e azadiya Rêber Apo ya fîzîkî ye yanî em jî me destpêkê de jî wek ciwan em ê her wek xelekek ji agir derdora Rêber Apo de bin, em ê di çavê dijmin de biteqin. Em qebûl nakin yanî ti carî êrîşek wilo li ser rêberê me Rêber Abdullah Ocalan werê kirin. Yanî Ronahî halê hazir rewşa tenduristî ya rêbertî ne baş e, kes nizane bê rewşa wî çi ye, ti agahî jê nayê girtin. Di dema niha de ji ciwanên ji ciwana çi tê xwestin, ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, ciwanên Kurdistanî, ciwanên li ser asta cîhanê ji wan çi tê xwestin, karekî çawa bikin, banga te ji bo ciwanan Çi ye ronahî? Bangwaziyê me ji bo hemû ciwanên Rojhilata Navîn û bi taybet ciwanên Bakur Rojhilatê Sûrî êdî ji xwe re jiyaneke normal qebûl nekin. Êdî dev ji hemû tiştê xwe şexsî berdin, em bi hev re, bi destekî, bi rihekî, bi canekî em ber em rêberê xwe Rêber Abdullah Ocalan em azad fîzîkî azad bikin, em dîwarê Îmralî hilweşînin. Yanî êdî jiyaneke normal nayê qebûlkirin. Di hundir va tehdîda de êdî ciwan û gelên Kurd û hemû gelên navnetewî gelên netewa demokratîk gerek va tişta qebûl nekin. Êdî em bi hev re bi destekî ji ber ku ti hêviyê me bi ti dewletê nîne. Hêviya me gelê me ye. Hêviyê me ciwanê me ye. Em bi hev re bi destekî bi rihekî em rêberê xwe Rêber Abdullah Ocalan ji Îmralî azad bikin û em dîwarê Îmralî hilweşînin. Belê. Gelek spas ji bo te Ronahî Hisên endama Tevgera Ciwanên Şoreşger di derbarî seferberiya ku Yekîtiya Ciwanan îlan kiriye ji bo azadiya Rêbertî beşdarî bultena me bû. Spas ji bo te Ronahî.